Di dîroka gelê Kurd de dastanên berxwedan û mêrxasî û qehremanî û şoreşgeriyê hatine tomarkirin. Qehremanî û berxwedaniya pêşmergeyan jî birêberiya serokekî de hate kirin. Got ne bi tenê di dîroka Kurdî de lê belê di dîroka cîhanî de cihê xwe girtiye. Milla Mustafayê Kurê Şêx Mihemedê Barzanî di sala 1930 li devera Barzan ji dayîk dibe û berî ji dayîk bibe bi demeke Kurd bavê wî koça bi dawî dike. û di sala 1960 de dema ku hêzên Osmaniyan êrişî ser çend deverên Kurdistanê dikin. Şêx Ebdîselam Barzanî birayê wî ên mezin dil tê girtin û Mustafayê Barzanî jî got wê demê de temenî wî 3 salî bû di gel dayîka xwe ji aliyê Osmaniya betêne girtin û neh mehan di zindanên Tirkan de dimînin. Bijît benda partiya, dijîr serokatiya, bijît benda partiya, dijîr serokatiya, Mustafa Barzaniye, Mustafa Barzaniye. Milla Mustafayê Barzanî li ser hizb û ramanê netewî û bi kurdewarî mezin dibe û di sala 1914 de bira wî Ebdîselam ji aliyê Tirkan ve tê dervekirin. Piştre Barzanî tevlî di şoreşa Şêx Mihemed de û şoreşa yekem ya Barzan di sala 1930 ta 1932 de dike. Tevahiyan va şoreş û bûyerên taybetmendiyên rêberêtiya di kesayetiya Barzanî de ava dikin û di sala 1945 de Barzanî şoreşekê lê dijî hêzên İngilîzî û hêzên Iraqî lê dar dixe û duê demê de karbidestê Brîtaniyê Iraqê Robinson navê pilingê şêrê navê çiya li Barzanî û pêşmergî wîn dike. Barzanî beşdariyê di avakirina Komara Kurdistana Mehabatê dike û li wir dibe fermandarê artêşê dema ku komar diherife. Barzanî 500 pêşmergeyên xwe bi payatî berê xwe didin Yekêtiya Sovyet û di rê de şerê hêzên İran, Türk û Iraqê dike. Ev yek jî dihêle got serfermandariyê wê demeyê artêşa Îranê dibêje Milla Mustafayê Barzanî di rêberiyê de ji Napolyon jî hatî tir e. Piştî 12 salan û bi taybetî piştî kodetaya Ebdülkerîm Qasim li dijî desthilatdariya padîşahiyê Barzanî ve digere li nav Iraqê lê pêpendinebûna Qasim bi soza xwe ve û rewşa deverê di wê demê de hêlin got careke din Barzanî di Eylûna 1961 de şoreşeke dîrokî li dijî rejîma desthilatdariya Iraqê lê darxe. Ew şoreşa got encama wê de desthilatdariyên Iraqî pênasînê bi hebûn û mafên gelê Kurd dike û rêkeftina 11 Adarê ya taybet bi rêveberina Kurdistanê bi awayekî serbixwe îmze dike. Lê rêkeftina Cezayir di navbera Şahê Îranê û desthilatdariya Iraqê de dihêle got careke din şerê gelê Kurd bêkirin lewma Barzanî di gulana 1976 de şoreşeke din li dar dixe. Dêbextê qederê di her demê de reş e û mirin jî mîne alavekê heye ku li benda her mirovekî sekiniye. Diyekê Adarê sala 1979 de û ji ber nexweşxaniya Şêrpencehê an seratan Mustafa Barzanî di nexweşxaneyên Amerîka de koça xwe bi dawî dike. Her derbarê taybetmendiyên kesayetiyên Barzanî de şarezayê karûbarên leşkerî Brîtanî Edgar Oberlans dibêje çîroka şoreşa Kurdî her ew çîroka Millayê Mustafayê Barzanî ye. Milla Mustafayê Barzanî yekî ji kesên dîrokî ye li ba gelê Kurd û pir caran sûd bi navî tê xwarin û divê werê gotin ku Milla Mustafa Barzanî cihê rêzdariyê ye ji hemû gelê Kurd li her çarparçeyên Kurdistanê û hemû aliyên siyasî ve jî. O Barzanî tu naverî babar û beşî zatene, babê mazin tu naverî efroja geş şewqateye.